روشا روجاوای کورسانی بگشتی و به تایبەت روشا خواندەکاران بەری بجهێکی نەی دیاردا دەچێ. ڕێڤەبەرێ پێدێ ڕێبەزا خواندنê یان ڕجێمە سووری لە دەڤەرên dibin کۆنتڕۆلا خۆدا قەدەغە کرد. پشتی چەند دانوستاندنا ناڤەرا پێدێ و ڕجێمە سووریدا و قبولنەکردنا ڕجێمێژ ڕێبازا پێدێرە بە حجەتا کو ڕێبازا پێدێ ڕێبازەکە ئیدۆلۆجیە دکەوێ خزمەتا فکر و ڕەمانên PKK. ji alî xwe pêdê biryara qedagirina rêbeza rejêmê li deverên dibin kontrola xwe de da. Ji bilî bajarê Dêrezorê ku rêbeza pêdê red kir. Her wiha çargoşeya ewlehî û taxateyî ku bîhtirî neşteciyên xwe ere bin. Ji ber şerhiyeta dibistan û zanîngehên rejêma Sûrî, bêhtirî xwendekarên Kurd berê xwe didine deverên dibin kontrola rejêmê de. Nebûna mamosteyên pispor bû sedem ku pêdê nikaribû baweriya welatiyan bi rêbeza xwe bike. Tevî mûçeyên xwe ku ji mûçeyên rejêmê bilindtir, lê mamoste û doktorê xwe kêmtir in. Têzanîn xwendekarên ku rêbeza pêdê xwendine, nikarin li derveyê herêmên dibin kontrola pêdê de xwendina xwe berdewam bikin. Ji alî xwendina bilind e, biryara girtina dergehê yekim zanîngeha pêdê li bajarê Kobanî ji ber nebûna mamosteyan hate derxistin. Her wiha bi sedema kêşaya navbera mamosteyên Îranî û Kobanî û mamosteyên Erebên Sûrî ku bêhtirî ji 8 mamostan û serokê zanîngehê xwe ji mamosteyê kişandin. Lê xwendevanên bajarê Kobanî bêdeng neman û daxuyanek belav kirin û têda daxwaza derxistina mamosteyên Îranî û Tirkî kirin ji ber ku pêdê çend kadrên leşgerî yên PKK ku bixwe xelkên Kurdistana Îranê ne ser mamoste û xwendevanên zanîngeha bajara Kobanî ferz kirine. Her wiha ji destpêka sala borî de û ta niha gelek mamoste û doktoran dev ji karê mamosteyî berdane ji ber gêncekî Kurdê Tirkiyê bi navê Masîdar. û yê herî dawî jî serokê zanîngeha Kobaniyê ser bi pêdê ve Kemal Besrawê dest ji kar kişand ji ber biryarên ku Masîdar li ser wana ferz dike û zanîngeh kirî cihekî perwerdeyê leşkerî. Têzanîn bi dehên doktoran û mamosteyên pispor yên Rojavayê Kurdistanê hene lê ji ber biryar û kiryarên pêdê û kontrolkirina biryarên perwerdeyî û zanistî bi destê kesên leşgerî nikarin vegerin ser xaka welat ta ku xizmeta xwendevanên Rojavayê Kurdistanê bikin.